Teala Remezan li ser ummeta Muhammed nivîsandiya dersa kaya dersul exlaq tibe exlaq. Xwedî Teala Ezze ve Cel rojî çi ummetê hatine dunyayê rojî ser we hatiye ferdkirin. Xwedî Teala dibêje kutibe aleykumus siyam kema kutibe alellezîne min qablikum leallekum tetteqûn. Min rojî ey ummeta Muhammed min ser we ferd kiriye wek min ser ummetê berî we ferz kiriye. Lakin rojiyê ummetê dî çawa ya min nizan. Meheke di ye, roke di ya min nizan. Lakin em zanin Xwedî Teala rojî ferz kiriye û li mêj. Xuda Ezze ve Cel bêjî leallekum tetteqûn. Nego leallekum tet'ebûn. Leallekum teştekûn. Gom rojî ser we ferz kiriye nego ji wî xatirê min bite'bin. û ne ji wî xatirê însan biwestê û ne ji wî xatirê însan nesax û nexweşiyê bîne. Leallekum tetteqûn teqwayî kelîmeteke cami' timamê exlaqê baş tê de ye. Ji dersek ji dersê Remezanê însan di Remezanê gerek di tub'î wî de gîş bê. Eger tub'ê însan Remezanê de gîş nebû kengî de gîş bê? Meselen were qehrê, hirs bûn. Pêxember gotiye salla aleyhi ve sellem ji însanekî bi rojî bê, yek di elehî dewra bê û mucadele bikin pêxember bijî a baş nede û nestîne bê yagfirullahu teala lek innî saim ez bi rojî me ez bi rojî me yanî însan gerek xwe bielmînê hilm û enat bêhn ferahiyê xwe bielmînê exlaq olaraq Pêxember salla aleyhi ve sellem Xwedî Teala jê re got ve inneke le ala xuluqin azîm yanî exlaqê te pir bilind e ya Muhammed. Ew bi xwe dibêje salla aleyhi ve sellem wek hedîsa sehîh û rast Xwedî Teala ez firê kirime û ez şiyandime ji bo exlaqê we de gîş bikim. Innema bu'ithtu liutemmime mekarim el exlaq. Ez exlaqê we bilind bikim. Pêxember diçe sallallahu aleyhi ve sellem hedîsa şerîf. İnne min ehabbikum iley. Bi en însanê ez we hez dikim. Niha kî ji me naxwaze Xwedî Teala jî hez bike? Kî naxwaze Pêxember jî hez bike? Her kes dixwaze. Her kes dixwaze Xwedî Teala jî hez bike. Her kes. Yê dibêje yekî filan kes ji te hez kê bê malayî ava Xwedê xêrayî mezin kê. İnsaneke ha ebdeke. Kêfa ji te re bê tu kêfa te bê. Çawa vêce kêfa Rebê alemê ji te re were û kêfa Xwedê te pêxemberê wî ji te re were. Ê gerek em giş li wê kêfa han bigerin. Em giş li wê hezkirina ha bigerin. Resûlê Ekrem bêje inne min ehabbikum iley en însanê ez ji we hez dikim ve eqrabikum eqrabikum minnî meclisen yewmel qiyame en însanê cîranê min En însanê yaqinê min di kêleka min de roja qiyametê. Zane kî ne? Wellahî gelê Misliman ne bi mêja pir. Bi Xwedê ne bi rojiya pir. Bi Xwedê ne bi zikata pir. Bi Xwedê ne bi heca pir. Ev ferqê bike lê yek yek heye. Ku en însanê yaqinê min nêzîkê min ez jê hez dikim ehsenukum exlaqa. En însanê tibî şêrîn be. Nexasim Musulman Musulmana re. Exlaq. Zaten aleyhi salatu ve selam heta 10 sala jî ferd ser ferd nebûne. Mêj û taat û îbadat ferd nebûn heta ew exlaqê wan rast bin. Heta dirûwî rabê. Heta dijminatî rabê. Heta çavnebarî rabê. Heta kîn heta rabê. Wextê ev giş pêxember ji wan derxistin, ev demarê pîs ji sehabiya derxistin, ji nûv re îbadet ferd bûn. Hedîseke dî. Pêxember dibêje sallallahu aleyhi ve sellem, İnnekum la la tese'ûne en-nase bi emwalikum. Te nikare her însanê razîkê bi malê xwe. Te nikare her însanê razîkê bi malê. Welakin tese'ûnehu bi exlaqikum. Min karim exlaqê xwe wa razî kin. Anî dikarê însanê sefîh, însanê nezan, însanê cehil, însanê biçûk, însanê mezin yanî ya baş tu deynekê. Ew jî exlaq e. Xwedî Teala dibêje çi? Wellezîne îzâ xatabahum el-cahilûne qalû selama. Di casê camê bi rêke dimeşî. Yekî got çil dinyayê ne baş e. Yekî got pîrek. Got pîrek ne baş e. Pîreka got exlaqê ne xweş bê ne baş e. Pîrek. Êdî got na. Got cîran. Êdî got na. Exlaq, însanê exlaqî nexweş, ew bela ye. Her yekî digot ev bela ye, ev bela be. Yekî digot na însanê exlaqî nexweş bê bela ye, bela mezin ew e. Got ya Ebû Heyran, got çi ya? Got ana kî di vê rê û di vê şopê de were, em ê jê pirsin. Got hê wiro însanek hat. Camêrek hat, însanekî zane bû, însanekî bîrewer bû. Got Heyran, got merheba ji te re got ahla û sahla. Got em sê însan in, me pirse kir. Em dixwazin tu cewaba me, bersiva me bidî. Got ka bêjin çi ya? Got me got çi li dinyayê belaye li sitwê xwediyê xwe û belaye li sitwê xeyrî xwe. Ê got hûn bê çi? Ê ewil got ez bêjim cîranê nebaş. Got heyran cîranê nebaş dikare ji ber barke tu jê xilas bî. Çara wê eya. Got xwedî xebera te ya. Zanê tê jê xanîkî dî kerekê ve xilas. Însanê cîranê me ji te ji ber barkê ve xilas. Baş qerev maye. Goya wî çû. Êdî goya te çi ye heyran? Goya min yanî her însanekî ya xwe dibê subhanallah. Her însanekî nî musulman e. Wellahî min vê qisa te ji bîr nekin. Wellahî we billahî we tellahî. Hinek însanê herne wê herne cinetê ne bi îbadetê pir. Exlaqê xweş herin. Ne bi îbadet ne em nabêjin ne bi îbadetê ne bi îbadeta pir. Îbadet önemli ya. Ê bêjin ne ne bi îbadetê derewa dike. Ne bi mêja pir ferza xwe bike û sunnetê xwe bike û tiştê Xwedê ferd kirî bike û exlaqê te xweş bê diyarê cinetê. Got wela cîranê ne baş dikare ji birevê. Êdî got pîrek wî ê vê zane û ca û Xwedî Teala jê razî got kuro pîreka ne baş bê tê berdê tê kedî bêne serê va xilas. Got Xwedî xebera te ye. Got êdî got heyra ez dibêjim însanê ne exlaqî nexweş got xebera te ye. Însanê exlaqî nexweş bê degîş nabê heta bimirê. Tu bi êşî rî heya pîrî. Bela sitwê xwe ye, bela sitwê Xwediyê xwe ye û bela sitwê alemê jî. Eh. Pêxember got çi? Got El-Ehnef ibn Qeys gotî digot Inna Allaha yuhibbu fika xislatan. Got du tişt di hindirê te de hene Xwedî Teala ji wan hez dike. El-hulm wel anat. Tu helîmî û bêna te fera. Pêxember gote çi sehabiye? Got bila li pey mêj neke illa însanê ulil ehlamî wen nuha. Însanê zane û helîm. Li pey mêj kir. Pêxember got sallallahu aleyhi ve sellem. Xwedî Teala gote pêxember çi aleyhi salatu vesselam? Welew kunte fazzan ghalîzal qalbî lenfaddu min hewlik fe'fu anhum westaghfir lehum ve şawirhum fil emr. Enî ya Resûlallah eger tu bi'ê te nexweş bana, eger exlaqê te ne durist bana, eger zimanê te haşayî cenabê te zimanê te îşk bana, te heval û hogir dora xwe te nedîtin. Eger pêxember exlaqî nexweş bana, kes nedibû hevalî wî. Ema pêxember wek mixnatîsê bû. Evê ku negihane pêxember jî wek Ebû Cehil, Ebû Leheb ne ku jê aciz bû. Ne ku haşa îman îmana pê nedihat. Haşa digot yanî ê ne pêxember e. Zanîbûn pêxember e. Zanîbûn rast e û zanîbû exlaqê wî şêrîn e. Yalnız mesela milletî bû. Yanî ku ji eşîra wan pêxemberek were, ji eşîra me pêxemberek were em qebûl nakin. Yanî mesela berberiyê bû. Ema zanîbûn. Zanî û pêxembera îman pê netanî. Çunku dixwestin pêxemberek ji wan jî were. Ê ne nabê. Dînê Xwedî Teala ne bi kêfê ya. Bêje gelî misilmana meha Remezanê me dielimêne însan exlaqî wî xweş bê. Derin jî hene bên ferhî jêr nabê. Derin jî bêne fere jêr navê. Nexasim wextê ku însanê cahil vecê pê de here zêde bê. Yek yek bê yek û du du û sê û çar û pênc û nav cemaetî mirov li devî bixe. Nexasim di heqê alima de. Yek û du û sê û sê nabê. Nabê. Îca însanê sefîh û cahil gereke mirov carna rê nedê wan jî. Rê nedê wan. Nexasim ku li terzî Xwedî Teala û pêxember bipeyvin. Tu xwe ker bikî alem bi heq pêrê mane tu wek wî ye. Quralê wê heye. Îden exlaq tu ku dê exlaq? Exlaq mirov, însan sebrê bikişînê, bên fereh bê, helîm bê, sînorê we heye. Ne kîndar bê, ne hesed bê, sînorê wan heye. Hesed baş jî heye. Hesed baş jî heye. Hez dê însanê alim, hez dê însanê zengîn û têr, xêra bike jî xêra bikim. Ev baş e xweziya jê wek vî bana. Pêcî exlaqê Remezanê, Remezan vê herê degîş bû şev di şeva gerek însan di Remezanê de piştî Remezanê degîş nebê. Ne weka nepoxê pifkî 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 werê mezin ke wecê te hewayê derxê werê dibê. Gerek însan hîza xwe zanibê. Însan gerek degîş nebê. Weke me got û gotine yekî Bişr ibn Harith el-Hafî vê got Remezanê Remezanê de baş in û pak in Remezan der derbas dibê xirab bin. Qale hum bi'sel qewm. Anê însanê xêr di wa de tune got jehr bi wan kevê. Ma Xwedî Teala haşa ya Rabbî mirov nas nake illa di Remezanê de. Her wextî mirov Xwedî Teala nas ke. Her wextî mirov Xwedî Teala xwe bigirî Ezze we Cel. Anê qisetek heye lê ev qiset Qiseteke ne rast e, ne seneden rast e û ne rîwayeta wê rast e. Yanî werê dibêjin ehlê tesewufê dibêjin weke Îmamê Xezalî, Ebû Qatalib Mekkî, Ebû Talib Mekkî Quwtul Qulûb dibêje. Pêxember sallallahu aleyhi we sellem jî pîrek li Mekkê hebû. Vê pîreke han şerê pêxember dikir. Yanî ew nedîtiye lê digiha kî ku îmanê Muhammed newîne. Îmanê Muhammed newîn sallallahu aleyhi ve sellem. Yanî ehlê tesewufê dibêjin qiseta dibêjin. Pêxember nedîtiye aleyhi salatu ve selam. Nedît bi çavan nedîtiye ama bihîstiye. Wê jî raştî piştiyê pûş, piştiyê dara. Bi pişta xwe kiriye dixwaze bênê malê Pêxember wî dibîne sallallahu aleyhi ve sellem. Tê bêje barê te giran a pîrê rajê wan dara li pişta xwe dikê Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Tê nê mal pîrek ji nizanê kî ya. Got birayê Ereb got çi ya, got birazî got çi ya, got Xwedê xêra te mezin kê. Wellah pere tune ez bi te dim. Lê ez ê şîretekê li te kim. Got de bêje. Got yek heye navî Muhammed a, bêje ez pêxember im. Eger te dî îmanê pê nebî. Eger te dît îmanê pê nebî. Pêxember piştiyê dara li pişta xwe kirî anî mala wê. Subhanallah. Xezalî dibê Subhanallah. Bêjî ellefe bi exlaqihi ehebbehu al-a'da. Exlaqê wî dijmina jî hiz kir. Bêjî fema kanet min al-mar'a. Nema çara destê nema bêjî destmala xwe bi serê xwe de kir fedya. Got ve inneke le'ala xuluqin azîm. Got exlaqê te pir mezin e ya Muhammed. Aleyhi selatu ve selam. Ne bes pêxember aleyhi selam Ew Bekir jî û Umer jî ew ê ku di wê zanîngehê rabûn, di wê perwerdê de rabûn giş ew rê bûn. Her yekî jî bezlêmîşî pêxember bû di exlaqê xwe de. Yanî were Îmamê Hesen û Huseyn. Hesen û Huseyn qiseta wan meşhûr e. Destmêj digirtin. Goyekî xitiyar destmêj digirt. Ê xitiyar destmêjayî ne xweşik bû, ne spehî bû. Ew jî zarok in, werin bêjin kalo ti terz dismêj digirê wê dilê xwe bigirê. Go apo go çiya? Go ez im Hesen e û eva Huseyn e. Em zaroyê Fatîma ne qîza pêxember. Em ê dismêj bigirin biner dismêja kî ji me baş e a kî ne baş e. Dismêj girtin kalo fehm kir. Go qurbana we û bavê we bim. Go dismêja we herduka rast e. Ê yanliş ez im. Yanî bi xweşikayî jê re gotin. Xweşikayî jê re gotin. Ha ev îslam ev a. Xwedî Teala Ezze we Cel Qur'ana Kerîm de dibêje Ezze we Cel innellezîne qalû rabbunallahu thumme isteqamû tetenezzelû aleyhim melaîketu ella texafû we la tehzenû we ebşirû bil cenneti elletî kuntum tu'adûn nehnu ewliyâkum fil hayatid dunya fil âxire. Û dûr dibêje we men ehsenu qewlen mimmen de'a ilallahi we amile salihan we qale innenî minel muslimîn. Çi gotinek xweş şêrîtir e mirov ez musilman im û musilmantî li mirov de xuya bê û vêce mirov salih bê baş bê. Ana tu were camiyê. Îro em têne camiyê. Alem ez dîtim vir û tu li camiyê dîtin. Sibe tu li sûkê bînin tu li pîreka dinerê. Biner. Heyata ji te tune tu li pîreka dinerê ama alem te dinerê. Tiştekî dî, tu bazar dikê, tu derewa dikê. Ev jî çû. Te tiştekî dî, tu dizê. Wê çiqasî dînê Îslamê bêşê? Tê dînê Îslamê pir bêşînê. Kula ev û dol camiyê mêj dikir. Evî dol camiyê mêj dikir. Wê dê we'z dikir û pişe alemê û Allah Allah lê biner. Wê çiqas Îslam bêşê? Em mihtacî çi ne gelê misilmana? Em mihtac in Îslam di me de xuya bê. Gerek Îslam ne weke cibba mela bê. Îslam gereke ne wek cibba mela bê. Cibba mela çawa ya? A. Cibba mela li xwe kê li camiyê û di camiyê de ket xwe nake. Werê qural werê yanî. Ema ne werê ye. Weke Nisredîn Xoca got çû malekê got têra wî lê xistin berayî da. Got çû cubbe li xwe kir û şaşik danî got Seyda kerem ka destî maçî kirin. Got raşt şaşika xwe danî û xwarin da şaşika xwe bux bux ev xwarina ji bo te çêkirine. Gerek însanê musulman di her cihî de musulman bê. Firotinê de musulman ba rast ba. Evoqat ba rast ba, dixtor ba rast ba, mielim ba rast ba, muhendis ba rast ba, şivanê pez ba rast ba. Mirov çi de bê musulman bê. Hezretî Ebdullahê kurê Umer got çûne derekê cîkî şivanê pez dîtin ew ceriband ku ka bi xêra xwe berxekî bêne ji ber şerjê ka got wele ne ê min e. Got ev pez ne ê min e. Got ê kê got ê xwediyê wa ye. Ê got xwediyê wa te nabînê. Ê got xwediyê wa nabînê ma Xwedî Teala jî min nabînê. Rabû çû vêca Ebdullahê kurê Umer bi heta mir jî digot ma Xwedî Teala jî me nabînê. Ha, bizane her saetê Xwedê Teala te dibînê. Her saet. Gelî Musulmana, ne şerta te ser avê bimeşê yan te bifirê. Haşa kermê jî tifirê û kermê ser avê difirê. Li kerameta negerin. Mirov îstîqametê bigerê. Ve en lew îsteqamû ale't-terîqetî leesqeynahum ma'en ğedeqa. Mirov ser ya Xwedê Teala rast bê kerameta mezin ew e. Gotina Hezretê Îbrahîmê Xewas got ser avê dimeşê tu weliyê Xwedê yî. Got kuro manê manê kermêş ser avê dimeşê. Got tu difirê got çivik jî difirê. Wecê Xwedê Teala Ezze we Cel me we tev de efû bike, exlaqê me we şêrîn bike înşeallah. Amîn. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn.